Belê hevalno ji şevê dî ve me qereziyê xwe me kiribûne nav şekir de. An şekrê xwe me berdabû nav. Ancaq helqasî heliha ye. Ez ê dest pê kim agirê xwe pê xim hevalno û serê kêlîkekî ji bo ku gelkî xira nebin ez ê ha halo kevçî wilo li nav wa xim ku bi xil pê hat û hêdî hêdî ez ê agirê xwe piçkî kêm kim û heta ku Çê bibe rica. Beno ez ê rica la min dikilê. Serê kêlîkekî ez kevçî li nav dixim. Ez ê niha hinek leymûn dîs ez ê ximê de ya toz. Yan wê yan lîmon. Yanî ferq nake. Min lîmon dîs xistiye de. Serê kêlîkekî hevalno sadece ez halo lev dixim. Me agirê xwe jî kêm kiriye. Ti kefa wilo pê neketiye. Ne hewce ez jê bigirim. Yani nagihê hevdû tu. Ne hewce ye. Ez ê piçek Ez ê piçek rûn ximê de hindik e. Yani nizam dibe xebero bi wê Nafûrê dibê rengê wê xweşik dibê. Em carê me nedixistinê de bi rastî ev niha ez diximê de. Ev sîsikeke wê ye ketiye nav de. Em ê meyzînin. Ka wê çawa çêbûye çênebûye. Lê hinek weke ku jê re maye yanî. Agirê xwe jî gelkî kêm kiriye. Verno ez ê heme deqekî wilo xime dolabê de ji bo bicemidê zû. Ez zanibim ka bê ma wê gelek jêr maye nemaye. Yani heval û her tiştekî di mewsima wê de ez gelkî zêde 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 jî çênakim ji ber ku Hinkî şekir ji zerara wê heye. Ama ez hinkî çê çê dikim qetremîzekî di qetremîze her tiştekî ku derdikeve qetremîzekî di dua ez jî çê dikim. Mêhvanek tê zarokê me re hene ê ku dixwînin ê ku li deverana yanî ji wan lazim bibe yekê lê wa. Ew mêhvan berê weke berê erê pir zêde nemana. Xwezî bi berê. Xwezî bi zemanê berê. Wellahî heval min tu carî em nediman bê mêhvan carî. Çiqas keyfa me dihat îro. Hela niha vê were mere xwe zaroka xwe dûr digire ji ber vê bêxwedîtî. Vê êşa pîs ku derketiye vê rojê nizane yanî. Hinka derxist ji ber xwe derket. Wilqas însan hevdu ve hatibû girêdan. Însanê xerîb ji xwe diya bêhtir ji hevdu hez dikir bi xêra yanî vî miletê qenc baş ew jî çû. Vê êşê em hemû jev qut kirin. Wellahî hevalno weke got bes e yanî way tîr bûye weke got. Belkî zêde tîr jî bibe wê ne baş be. Ez dibêjim deqekî dî du deqî dî bimêne bes e. Heval ev nîv saet çêbû. Wî çala me çêbû bes e. Ez ê girim û xima qetremîzê xwe de. Ê piçûçikin. Gayê piçûçikin heval ez ê dagirim. Ferq nake yanî kîjan bê ez Ez dibêjim ê piçûçik ji bona zû xelas bibe yanî gelekî zêde nemêne. Ê piçûçik baştir e heval. Ez ê qilpaxê we bi dest xwe re ximê de ji ber ku ev wê mênin niha naxwim. Hewsa hevalo. û halo em ê bi destî vedeynin. Heya sibihî em sibihî rast dikin û hilênin. Di nexê dolabê ne hewcê ku tu bixê dolabê de yanî ji ber ku ev hilma wê germ wextê ku tê de dimêne bimêne du sala jî xira nabê lê belê divê qelpaxê me her sal werine guhertin. Divê ne ê kevin bin. Şûşe qenc werine şiştin qelpax jî werine guhertin her sal. Em neme neme hewayê distênê. Zê ve hemû ke bi dev vedê. Vî rengî tê bide. Belê hevalno rîçala me çêbû ev rîçala me ya ku me niha çêkirî xiste tepsikî de û hevalno du sala sê sala jî bimênê Tiştek vê rîçalê nayê. Gote devê wê vekir tê xelas kê vê tê peyre dest biya dîkê. Lê belê rîçal divê ji bilî xebera jê hebê min cara dî jî gotibû kevçiyê şil hûn ji binî nêzî nekin. Qetremîzê we jî gerek ziwa bê. Devê qilpaxa wê qetremîzê we bi xwe gerek ziwa bê û paqij bê. Û kevçî şil û negire nav de, yanî rîçala we çiqasî bimêne tiştek pê nayê. Lê belê got te kevçî şil xiste nav rîçalê de, wextê tu dagirê, tu bixê te piska dideynê ber xwe, wê çaxê ew rîçal wê vegerê, wê xera bê, wê hem tirş bê tema wê, wê hem kef pê kevê nema tê xwarin yanî. Vê bixine serê xwe de kesên xwe ji bîr nekin. Nebê wela rîçala me xera bû filan ew ji di destê yekî de jî heye. Û wekî dî jî wextê tu xiste qetremîza de jî gerek devê wê tu gelkî xweşik asê bikê ji bo ku hewayê nestênê. Wekî dî tiştek pê nayê. Û efiyet be ji me re jî û ji we re jî hevalno bêne di xweşiyê de. Roj baş.